Niha berî her tiştî divê ku em baş têgihîşinê û zanibin ku daxwaziya dewleta Tirk ji Rojhilata Navîn û ji Kurdan çi ye. Piştî ku te zanî ku daxwaziyê dewleta Tirk ji Kurdan çi ye, ser wê yekê artix tê dest bi planê xwe bike û dest bi haziriyê xwe amadekiriyê xwe bike. Yek ji daxwaziyê dewleta Tirk ku ti dewlet Kurdan li ser rûyê erdê tune be. Ev yeko gerek baş di mêjî me de be. Temam niha me zanî ne? Îcar evna naxwazin ku ti bajar, ti welat, ti ci navî xwe Kurdistan hebe. Hevna naxwazin. Temam. Niha me zanî. Em Kurd niha me zanî. Temam. Te niha zanî îcar hewna dev ji vê projeyê xwe, dev ji vê planê xwe û daxwaziyê xwe dev jê bernadin. Hevna dev ji daxwaziyê xwe bernadin dewleta Tirk. Temam. Niha me zanî îcar medem ku Demek, hewna dev ji hizrî xwe û daxwazê xwe bernadin, îcar niha ji me tê xwestin çi ye? Em amadekariyê xwe bi şêweyekî fere bikin. Belê, niha derbas Helebê bîn, Helebê bir, nihayî derbas Hemê dibin. Erê, niha piştî ku Hemê xelos bikin û heger Kanî giştin Şamê jî dike bîr neke, paşê çavê xwe li yalî Feratê ye. Erey, çavê xwe li yalî Feratê ye, ev wayekê di balê me de be. Yanê dev ji daxwaziyê xwe hewna bernadin. Çavê xwe paşê li Kobanê, çavê xwe paşê li Dêrizorê, li ciyên Kurda ye. Ê temam, niha me zanî îcar çavê xwe li wi derê ye. Ê medem ku wi derê em çi sikînîne? Em çi sikînin vayê niha Efrîn çi ye? Yanê ku bila cihê din jî dest me herin na. Berî ku, berî ku hewna bigînin yalî Kobanê, berî ku hewna bigînin yalî Dêrizorê, berî ku hewna bigînin Qamişlê, ji niha de dest pê bikin. Ji niha de ciwanên Kurd, tevahiya Kurdistan û li tevahiya cîhanê, li Ewropa dibe, li Kurdistanê dibe, bi sedhezaran xort, keç, xort xwe bidin hevdi û dakevin dakevin Rojavayê Kurdistan, xwe tevî Xwe tevî YPC û YPK bikin, xwe birêxistin bikin, bi sedhezara dakevin. Ji ber ku dewleta Tirk ji daxwaziya xwe venagere. Niha piştî hemê dero wê berî xwe bide yolî Kobanê, wê berî xwe bide Qamişlê. Ji ber wê yekê bi sedhezaran canfîdayiyên Kurd, Yên welatparêz, yên ji welatî xwe, ji miletî xwe û ji kurdiyetî xwe û zimanî xwe hez dikin, dakevin qada şer. Eva hana ye. Lê ji niha de divê ku amadekariyê me hebe. Berî ku baran lê dike divê ku em banîkî ser xwe bigirin ku baran netê ser me. Erê. Vê yeko divê vê gotina divê ku em ber bisekinin û bi lez û bi bez bi lez û bi bez planin bi şêweyekî fere ji vê meseleyê re dînin û bi sedhezaran keç û xort dakevin qada şer.